Lêgerîn li rastiyê. Her çendî ku em di pratîka derxistina rastiya ku Îsa kî ye dan jîn bin, divê em kesên din vexwînin ji bo ku bi me re vê serpêhatiyê belkeş parve bikin. Ev prensîpa ku li ser vexwendina kesên din diaxive ku bi me re beşdarî pratîka kifşkirina rastiya Îsa bibin, di tevahiya Mizgîniya Yuhena de pir zelal dike lê bi taybetî di beşên pêşîn de xuya dike û mijar bi hevokekî li ser Yuhena vaftîzkar ku ji hêla Yuhena yê şandî ve hatî tomarkirin, dest pê dike. Di roja din de Yuhena dît ku Îsa ber bi wî ve tê, got, Va ye berxê Xwedê yê ku gunehên dinyayê radike. Îsa ji aliyê Yuhena vaftîzkar ve hat vaftîzkirin û Ruhê Pîroz di şiklê kevokekî dihat ser wî. Û vê yekê ji Yuhena vaftîzkar bi xwe re rastiya ku Îsa kî ye eşkere kir. Û gava ku ew dibêje berxê Xwedê, ew behsa peymana kevin û gorînên ku bi xwe ku destnîşanî Îsa dikirin dike. Ku Îsa berxê Xwedê ye û qurbane herî mezin e û xwîna wî jî wê me ji her gunehî paqij bike dema ku em bi wî bawer bikin. Yuhenna vaftîzkar şahîdiyan Mesîh kir û got, Ev ew e yê ku min li ser gotiye ew î di peyî min re tê. Mêrik ket pişa min çimkî ew berî min bû. Ev Yuhenna vaftîzkar e yê ku li çolê mizginiyê dide. Baş e çima ev kes Ket pişiya wî, ew bersîvê dide, dibêje çimkî ku ew ji berî min bû, dema ku vê hevokê dibêje, mebesta wî ne ew ku Îsa ji berî wî dayik bûye, çimkî Îsa ji berî wî nehatî dinyayê. Yuhenna Vaftîzkar ji berî Îsa ji dayik bûye, lê Yuhenna Vaftîzkar şahîdiyan Mesîh dike û temam dike, Û min ew nas nedikir, lê ji bo ku ji Îsraîl re xuyan bibe, ez hatim bi avê vaftîz bikim. Em kesên din yên ku ketine hundirê çîrokê dibînin û du kesin yekem Andrawos û Fîlîpos in yên ku di dawiyê de şande mane. Yuhenne bi rengekî kesanê ew nas dikirin, çimkî ew bi wan re şandibû. Lê ew vedigere vir û çi çêbû têmar dike. Dotira rojê de jî Yuhenna bi du şagirtan xwe re rawestabû, li vir navên wan nenivîsîne lê ew şagirtên Yuhenna Vaftîzkar bûn, ne şagirtên Îsa bûn. Yek ji wan Indrawos bû û em dikarin bi encamên bikin ku yê duyemîn Filîpos bû. Wî mebest li vir Yuhenna Vaftîzkar e. Li Îsa nehêrî ku dimeşî got, Ew berxê Xwedê ye. Du şagirtan gotina wî bihîstin û li pey Îsa çûn. Ew çûn rastiya Îsa Kêf çi bikin, ev di wê rojê de serpêhatiyekî Indrawos û Yuhenna vaftîzkar e. Indrawos birayê Butros, Mizgîniya Yuhenna beşa yek ayet çêl û 41 û 42 dibêje, Indrawos birayê Sîmûn e, yê ji wan herdu wan bû ku Yuhenna bihistînin ku li pey wî çûn, wî pêşî birayê xwe dît û jê re got, Me Mesîh dît, yê ku wergera wê jî ev Mesîh e. Û wî ew bir cem Îsa. Îsa li nehêrî, Îsa berî wê Bitrûs nedîtîbû, lê wî jê re hevokek got, Ez te nas dikim, tevî ku min berî tu tu carî nedîtiye û got tu Sîmûn e, kurê Yuhenna. Yên ku wergera wê ji ev e, Bitrûs pirsal vir, Bitrûs masîgirt. Bitrûs li Orşelîmê çi dikir? Berî ku Bitrûs û Indrawis dev ji torên xwe berdin û li pey Îsa kevin, ew gotinan hatine kirin. Bi îhtîmalekî mezin, Indrawis li ser Yuhenna Vaftîzkar bihîstîbû û dev ji Niçîrê berda û çû Oreşelîmê ku bi qasî 160 kîlometrayan dûrî Jelîlê ye û bi îhtîmalekî mezin dest bi peyv ketin Yuhenna kir. Û Bitros hat Oreşelîmê ji bo ku saxîtiya birayê xwe bike û gava gihîşt wir, Indrawis ew bir ba Îsa. Ev ji bo Bitros serpêhatiyekî mezin bû, Îsa navê wî guhurt, wek ku Îsa jê re dibêje, Tu yê bibe yek ji zilamên min û te yê bibe zinarek û wata ye. Navê Bitros jî ev e. Wek ku jê re dibêje, Tu yê bibe yek ji serokên serekê, bêguman Bitros hemû tişt fêm nekir, lê ew naveroka yê ku Îsa ji Bitros re gotiye. Werin em herin cem Fîlîpos û Netneyêl, dibe ku Fîlîpos şagirtê di duwan bû ku bi Endrawos re bû û em dixwînin dotîra rojê Îsa xwest here Jelîlê. Dibe ku yek ji sedemên çûna wî ya Jelîlê ev e ku Yohenna Vaftîzkar hat girtin û hat darizandin, di dawiyê de em dizanin ku ser hatiye jêkirin. Li Oreşelîmê rewş her diçû dijwar dibû. Dotira rojê Îsa xwest ku here Celîlê, wî Fîlîpos dît û jê re got, Li pey min were. Fîlîpos ji Beytî Seyda bû, ji bajarê Indrawos û Butros bû, yanî ew ji Celîlê bû, ji hemên bajarê Indrawos û Butros bû, hemû ji Celîlê bûn. Fîlîpos. Netneyîl dît, Fîlîpos dizanîbû Netneyîl li wê dêrê ye, çimkî ew ji Celîlê bû, wî gazî wî kir û jê re got, Me yê ku wisa di Şerîetê de û pêxemberan li ser nivîsînê dît, ew ê Îsa kurê Yûsêf e ji Nasîrê ye. Netneyîl yek ji wan şagirtan bû, lê wî nizanîbû ku Îsa kî ye. Em ê bala xwe bidin ku tiştên çêbûne û ew wê bi nav bikin, serpêhatiye Netneyîl. Di Nasîrê de dibe ku tiştekî baş hebe. Wê demê şermezariyekî giştî li dijî Nasîrêyê hebû, gundê ku me baş li ser nebihîstiye, Îsa bi rastî de li Lehm dayik bûye, lê ew di Nasîrê yê di mezin de bûye. Fîlîpos jê re got, Were û biner. Û Îsa dît ku Nitneyêl tê ba wî. Îsa berî wê demê ew nedîtbû. Di derheqê wî de got, Bi rastî ew Îsraîlî ye, di wî de hîle tune ye. Netneyêl jê re got, Tu ji kiva min nas dike? Îsa bersîv da û jê re got, Berî ku Fîlîpos gazî te bike, tu hij li bin dara hejîrê bû, min tu dît. Bersîva Netneyêl ecîb bû. Netneyîl bersîv da û jê re got, Mamoste, tu kurê Xwedê ye, tu padşahê Îsraîl e. Îsa bersîv da û jê re got, Ma tu bawer kir ji ber ku min ji te re got min te li bin dara hejîrê dîtiye. Tu yê hîn ji vê pir mezintir bibîne û jê re got, Bi rastî, bi rastî ez ji we re bêjim, ji vir û pê ve win dikarên bibînin ku ezman vekiriye û milyaketên Xwedê wê hilkişin û dakevin ser kurê mirov. Ji bo ku em bi taybet vê beşî te bigihînin, ji niha û pê ve winê bibînin ku ezman vekiriye û milyaketên Xwedê hildikişin û dadikevin ser kurê mirov. Em hewcedariyên ku vegerin li peymana kevin, li mirovê ku navê wî Yaqûb bû, Mirovekî pir xapînok bû, wî mafên zaroketiyê yên birayê xwe Îso dizî û bereketa wî jî dizî û Îso li pey wî diçû û wî bikuje û divê ku ew bireviya, ew diçû ber bi aliyê bakûr ve û ew hat cihê ku jêrî digotin Beyt-îl. Ew rêwibû derdorî 50 rojî û ew divegerî herema ku Îbrahîm jê re hatiye. Wî xwe paldabû zinarekî û di xwe ve çû û xewnek dît. Ew di serhildanekî ye, ew kesekî xapînok bû, wî derew kir, derew li ser bavê xwe kir û birayê xwe sûd wergirt. Wî di xewa xwe de xewnek dît, di vê xewnê de çi bû? Em di Tekwîn de 28 ayet duwezdan de dixwînin û wî xewnek dît ku Sembîlek li erdê venandî bûn, seriyê wê gihîştibû esmana û milyaketê Xwedê ji di sera hildikişîn û dadiketin û rabû û got bi rastî Xwedan li vê derê ye û ev dema ji îhtîmalekî mezin ku ew tê de hatiye guhertin, çi tekîliya wê bi gotinên Îsa ji Nitnayîl re heye, gava ku Nitnayîl hat Îsa li ser wî got, Vaye ew bi rastî Îsraîlî ye û çi hîle li wan hatiye? Û jê re got ku ew rûniştî bû li bin dara hejîrê berî ku Fîlîpos gazî wî bike. Îsa jihê wî dizan ber ku wî bibîne û li vir Îsa namaya ku di xewna Yaqûb de bû diguhurîne, dem ku jê re dibêje, Bi rastî, bi rastî ez ji we re bêjim ji niha û pê ve win ê ezman vekirî bibînin û milyaketên Xwedê jê hildikişîn û dadikefin. Ew e tiştek ku Yaqûb dîye. Wî dît ku milyaketên Xwedê di ser simbilê re hilkişîn û dadikefin, lê yê Nitneyêl tu yê bibîne. tîne û milyaketên Xwedê yê hildikişîn û dadikefin ser gorê mirov. Ji ber ku ez simbil im, ez rê me, ez rastî me, ez im rêya ku digihîjînê bav, di encamê vê serpêhatiyê de Netneyêl îtîraf kir, yên kêm bi lêvên xwe bi Îsa Mesîh bawer kir û got ew kurê Xwedê ye, Yohena li vê di tomarkirina van serpêhatiyên de ji me re dibe alîkar ku em fehm bikin Ka van mirovan çawa nas kirin û bawerî pê anîn ku Îsa kî ye? Her çendî ku ev mirovan bi baweriya xwe bi Îsa Mesîh îtîraf dikin jî, Fîlîpos û Netneyêl û Bitros û Endrawos lê ji rastiya ku ew kî ye, Xwedê û mirov di heman demê de li ba wan têgihiştinekî temam tune bû. Li ba wan têgihiştinekî kêm hebû li ser ku ev Xwedê ye, mirovê kî ye. Ev yek ji berî ku Îsa gazî wan bike ku dev ji nêçîrê berdin û pey wî kefin. Û tevî wê wan gazî hinek din kirin ku di rêwîtiya li girîna ji rastiyê re tevlî wan bibin. Endrawos gazî Bitros dike da ku bi Îsa re hevdîtinê çêbikin. Fîlîpos gazî Netneyîl dike ji bo ku bi Îsa re hevdîtinê çêbikin. Yohenna yek ji ayet 35 heta 37, Endrawos û Fîlîpos. Dotira rojê de jî, Yohenna bi du şagirtên xwe re rawestabû, wî li Îsa nihêriyê ku dimeşî got ew berxê Xwedê ye. Du şagirtan gotina wî bihîstin û li pey Îsa çûn. Yohenna yek 40 heta 42, Sîmon, Bitros, Endrawos birayê Sîmûn e, Yek ji wan herduwan ku Yohenna bihîstin û li pey wî çûn, wî pêşî birayê xwe dît û jê re got, Ma Mesîh dît? Yê ku wergera wê jî ev e, Mesîh û wî ew bir cem Îsa. Îsa li nihêrî û got, Tu Sîmûn e, kurê Yohenna ye. Yê ku wergara wê jî ev e, Bitros. Yohenna yek 43 heta 45, Fîlîpos û Netneyîl dotira rojê Îsa xwest ku here Jelîlê, wî Fîlîpos dît û jê re got, Li pey min were. Fîlîpos ji Beyt Şeyda bû, ji bajarê Endrawos û Bitros bû. Fîlîpos Netneyêl dît û jê re got, Me yê ku wisa di Şerîetê de û pêxemberan li ser nivîsîne, dît ew e, Îsa kurê Yûsif e jî Nasîrî ye. Yohena yek 41, 46 heta 51, Serpêhatiya Netneyêl, Netneyêl jê re got, Di Nasirî de dibe ku tiştekî baş hebe. Fîlîpos jê re got, Were û binêr. Û Îsa dît ku Netneyêl tê ba wî. Îsa berî wê demê ew nedîtibû, di derheqê wî de got, Bi rastî ew Îsraîlî ye, di wî de hil tune ye. Netneyêl jê re got, Te, tu jî gove min nas dike. Îsa bersîv da û jê re got, Berî ku Fîlîpos gazî te bike, te hij li bin dara hejîrê bû, min te dît. Netneyêl bersîv da û jê re got, Mamoste, tu kurê Xwedê ye, tu Padşahê Îsraîl e, Îsa bersîv da û jê re got, Ma tu bawer kir, ji ber ku min ji te re got, min tu li bin dara hejîrê dîtiye, tu yê hîn ji vê mezintir bibîne û jê re got, Bi rastî, bi rastî ez ji we re bêjim, ji vir û pê ve win dikarin bibînin ku ezman vekiriye û milyaketên Xwedê Wê hilkişînin û dakefin ser kurê mirov. Tekwîn 28, 12, Serpêhatiya Yeqûb û bûy xewnek dît ku simbilekî li erdê venandîbûn, seriyê wê gihîştîbû ezmana û milyaketên Xwedê jî di ser hildikişîn û dadiketin. Her çendî ku ev mirov van bi baweriya xwe bi Îsa Mesîh îtîraf dikin jî lê ji rastiyê ku ew kî ye Xwedê û mirov di heman demê de li ba wan tegihîştinekî temam tunebû, Û tevî wê wan gazî hinek din kirin ku di rewîtiya lêgerîna ji rastiyê re tevlî wan bibin. Bêguman ku Xudan ê me bi daxwaza me ku em alîkariya kesên din ji bo kifşkirina rastiya Îsa bikin, pir kêfxweş dibe û di dawiyê de van kesan dikarin bi hev re bimana bawermendên rastînî. Tu çawa dikarî rewşa xwe ya heyî di warê giyanî de diyar bike? Tu dikarî vê Vexwînê ku li gêrîna rastiyê de tevlî te bibe. Pêkanînek me bi hêz di vê mijarê de heye, bêguman ku Xudan ê me bi daxwaza me ku em alîkariya kesê din ji bo kêfişkirina rastiya Îsa bikin, pir kêfxweş dibe û di dawiyê de van kesan dikarin bi hev re bimana bawermendên rastînî. Em nezanin ku di vê demê de çi di delîlên wan de hebû, lê bi çendî caran di sê salan de di nivîstoka ku Yûhenna tomir kiriye, hinekî tişt dîtin û bawer kirin, bawer kirin. Bawerî li vir ew e, pratîka ku di dawiyê de dihêle guhertinekî temam di dil de bê çêkirin. Pirsa min ji bo ramankirin û bikaranîn û ew e, tu çawa dikarî rewşa xwe ya heyê di warê giyanî de diyar bike. Ev mirovna di rêwîtiyekî giyanî bûn, her yek ji wan di rêwîtiyekî giyanî de bû, beşa duyemîn ji pirsê, Tu dikarî kê vexwînî ku di lêgerîna rastiyê de tevlî te bibe? Pirsek pir girîng e ku em bifikirin ka em çawa dikarin wê di jiyana xwe de bi kar bînin. Bala Xwedê ya kesanê. Gava em dixwazin rastiyê bizanibin, divê em bawer bikin ku Îsa bi her yekî ji me û têkiliya me ya herheyî ya bav re eleqeder e. Metta prensîpa hejmara 36 mirovê temam û gava ku em mizgîniya rizgariyê didin, divê ku em ji mirov re bi tevahî yanî beden û nefes û giyan bidin. Mirqos prensîpa hejmar 12 di pişî de pêşda dayîna yên din her çendî ku hewcedariya me hemûan bi dema rehetiyê re hebe jî divê ku em amade bin ku hewcedariyên kesên din yên ku dibe me dîtibin ku ew bernama randevûyên me xerab bikin pêk bînin. Yuhenna şeş ayet yek heta sê. Hevgirekî piştî vê yekê Îsa derbazî aliyê din yê deryayê Jelîlê bû ku ew deryayê Teberyayê ye û Elêtakeyê mezin li pey wî çû, çimkî wan hew ayetên ku wî li ser nexweşan çêdikir dîtin. Îjar Îsa hilkişiya çiyê û bi şagirtên xwe re li wir rûnişt. Yuhenna şeş ayet çar heta heft. Ezmûna Fîlîpos cejna derbasbûnê ya ji wan nêzîk bû. Îsa çavên xwe hildan, dît ku elaletekî mezin ber bi wî re tî. Wî jî Fîlîpos re got, Ew ji ku nan peyda bikin ku ev bixwin? Wî ev ji bo wî biceribînin, ji ber ku wî dizanîbû ku ew çi bike. Fîlîpos bersîva wî da, Bi dozekî dînar nan têra wan nake, da ku her yek ji wan hinekî hindik bi dest kefe. Yuhenna şeş ayet heşt heta neh, Reaksiyona Endrawos yekî ji şagirtên wî re jê re got, Ew Endrawos bû birayê Sîmon Bitros, li vir kurek û pênc nan cihî û du masî veran, lê ew çi ye ji vo viqas mirov? Yuhenna şeş ayet 14 heta 15, Reaksiyan a giresê gava ku mirov van hew ayeta ku Îsa çêkiriye dîtin, gotin, Ev ew e bi rastî pêxemberê ku hatî dinyayê, lê Îsa dizanîbû ku ew ê bên û wî birevîne û bikin padşeh. Dîsa bi xwe tenê çû çiyê. Yuhena 14 ayet heft heta nehe xwarina Fusîh, Heger. We ez nas kiriba ma we yê bavê min jî nas kiriba û ji vir û pê ve wiha wî nas bikin, we hew dît, Fîlîpos jê re got, Ez benî niha bav nîşanî me bide û ev bes ji me re. Ev demeke dirêj ez bi we re me û te ez nas nekirime, ya Fîlîpos, ya Fîlîpos ma Îsa ne di sale berî ve ev çêtir, te hîn ji peyamê fêm nekiriye? Pirsa ji bo ramankirin û bikar anîn, ev gotinan wê çawa bikaribe her yekî ji me teşwîq bike demê ku em fêm dikin ku Îsa bi zehmetiyên me yên ruhanî re bi dilsozî eleqeder e?